Em Feqî Simaîla gundê Xanesorê ma, ez feqîrê dinama, ez pêşîmamê dinama. Ez li Xanesorê ma, Xanesor hate naskirin ev xanê. Xan weka wutêlekê hebû, weka findeqe findeq nebûn. Alim tê raza û hespê xwe şidandin û tê razan xanê emrê Xwedê kir got nê xana sorê. Xan keça sorê bû. Tarîxa bîn xana sor. Û eş em li nêv dinana, em pêşîmamê dinana, em bêjin Xanesor 47 milet didêna. Ewel şî gundê me bî gundê Hecî Uswa û Kunoyîna û Şerkana û Kuşnayîna û Dinana, Helîqîna û Cefrîna û Mûsanana û Çelkana û Çêlkana û eşîrê dijî feqîr heyna û şêxên û pîrên û meşe Xanesor gelekê gundekî xweş a û gelekî hemdillah ji Xwedê ba me. Eşîrê esasî di nehatin ji mecbûrî ji hudûd hat gundê Dina, gundê Bişar Axa û golka li virin mala Heşûrê ya ew mezinê Xanesorê hemûyê ne. Mesela rêz eşîret in û her bavekî jî muxtarê xwe rîspê xwe heye, her muxtarekî jî her gundekî jî muxtarê xwe heye. Bes reîsê eşîretê Miradê Hesenê Heşûrê ye. Mezinê Xanesorê hemûyê. Şêwr û tekbîrê Xanesor bi destê wî ne. Û her bavekî jî muxtarekî xwe heye, rîspiyekî xwe heye. Ê pa Xwedê berî bîranên me çelka virên û çêlka jî hinek malên û mûsanana û evê dî şerkaş me hişkem tê şerka vêrêne û kunoyîne ew jî bi esil dinana. Eşîra bes Helîqî û Cefrî Ciwamêra heta em ji ew ne bes dinane bes Xanesor bi navê dinatiye. Mesela golka jî her dinana bes eşîra wan xeyrî bijîn golka. Ew ji golê hatin, ji Tirkiye hatin. Heta wê nîşanê guhan Ciwamêra go go bo Qeter hate ba me, go me golki da bo Qeter, golik. Kurekî wan zarokî wan bû me pilinga ve çû û dina beran heta nu dina beran dina pêşîma min dinana û Ciwamêr qîmetê min lê hema dihaye û hemû baş dikêşan ba Xwedê Ciwamêr gelekî baş. Xwedê Xanesor berî ewilî berî bîranê me gundekî min ser her Xanesor bû bes her navê Xanesor bû bes Xanesor bi vê xanê hate avekirin xan Xana dewar bû dûrî vê dîwanê, wejdale û têlê, alem tê raza, xan keça sorê bû. Got xana sorê. Heta him jî xana sor, bi navê sorê bû. Ya bazirganî hat weke wa û têla tê razan, hespê xwe şidandê, çûne Sûriyayê bazirganî dikirin, li wê xanê razan, ejdale û têlê gune, xana sorê, xan keça sorê bû, bi navê xana sorê xan çê bû. Bawerkî xana sor, gundê peyve jiyanê, bawerkî hemî çi temam eşîret, hemû weke birayek û dîne, hevçend dawat, qewal tên, firq û cidayet ba me çi nebûye. Helîqî bê, cefrî bê, dinayî bê, hemû birayek piştî vê fermanê lazim ba me, nesba me eşîre nemabane. Hemû birayek û dîne, ev tayîfî ji nêv me çûba. Dinayî kuya û qîranî kuya hemû birayek in. Û fermanê kes DAIŞ negot dûrî vê dîwanê ev e helîqî ve cefrî ve dinaye hemû dinaye bikin ereb bijî bes e kul û bes e. Êzdî hemû birayek û dîne. Firq û cidayet ba me xwe nîne nesba me. Hemû birayek bin. Xwedê Êzidayî gelek a. Êzidayî ne keşxetî ye û ne bi çef û egala ye û ne bi kum û goska Êzidî bi xwîna sor e. Xweska min ewî bê Êzidî bê. Em ser hevda Êzî ne û em dînê me Siltan Êzî ye. Wekîl Şerfedîn e. Em banî Şerfedîn dikin, banî Êzî dikin, Êzî ev tifaq bike, ferq û cudayî ba me nebê. Heta kengê ferman, ev 74 ferman hat serê me, hemû ji bêaqiliya me ye, amintiya me li amê tê, heştê me re keniya, em ji birayê me ye, dilê me paqij e, dînê me yê heştîxwaz e, dînê me telba tiştekî nake, dînê me dibîje kesî mekuje, heram kuştin, dînê me semawî ye, ev dinya hemû ji me cida bû. Yanî tarîxa ewel ê Xwedê nas kirî Êzidî bû. Û Êzidî miletekî silmî ye, yaştîxwaz e. Alem hewa kê ji me ajotiya, me eda tawisî min dikarî bi xêr, em tawisî melekê me heye û me Rebbil Alemîn heye û xêrê tawisî me kesek nîne û ne me dewletek heye û pişteke me nîne. Li vê dinya alemê binêre ka jinê kê çûn, keçê kê çûn, me eda Êzidî çima heke me ew dewlet heba. Fransa ba Rusya bes Êzdî bana namusa Êzdîya neçû. Kesî hajî me nîne em miletekî bêpişt in û me Xwedê tawisî me mala Xwedê ava çend ferman tê serê me û me dikujin û me dikirin me difiroşin em qewîtir dibin me ji Xwedê tawisî me re qebûl a û ev milet ne misihê û çê nabê dînê Xwedê çêkê tilebî pê bike dînê me negote me here Yeke ji xêr dîn ji xwe re bîne û malê wî talan bike û pezê wî bîne û jina xwe mehr bike. Dînê me heram kiriye. Ne Mesîh, ne Êzidî, ne Bisilman. Dînê me çê nabê kuştin û qetl û xwîn li dînê Êzidiyan nîne. Çilo kuştin heye? Dûrî me guhdara ser namîsê yekî mayê destestan em gê kuştin heye. Qediya ser mayê dinyayê bê yekî bikujî Xwedê em dayîne Xwedê me kujî ev kuştinê heram baw. Sebeba wê ji Tawisî Melek e dikarî xwêr. Tawisî Melek reîsê mêr û meleka ye. Tawisî Melek çaxê Nebî Adem çêkirî şeş melayîk hebûn. Xwedê gote Tawisî Melek gostê xwe bikistî meçimîne bes bom biçimîne. Şeşa serê xwe çima Tawisî Melek serê xwe rakir. Xwedê got çima serê xwe naçimînî? Got ya Rebbê min te birî 40,000 serî gote min serê xwe kesî re meçimîne ji bo min biçimîne. Te ez dayî me, ti xaliqî ez mexlûq im. Min ew çêkir axê û ba û agir û avê Adem çêkir. Yanî ew peyva ji wan zehmet e, ji ber Tawisî min fermana me red kir. Xwedê niha jî êzî heyne û niha jî xalî heyne, me eda Tawisî Melek. Tawisî Melek reîsê mêr û meleka ye, ew zanin. Qewlekî dibêje Tawisî Melek ku tu Xweda yî û tu layiqî min husena yî û tu melekê melayika yî. Û bi erebî jî dibêje Tawisî Melek û bêje anî emîn li kursî xeliqi seb'el melaikatî seqêt Îsa hewel meyit wezîd û ebul êzîd. Anî ismî Tawisî Melaikatî. Tawisî Melekê me Me ji Xwedê qebûl e. Çend ferman bê serê me, em êzdî berpêş dibin, em qewî dibin. Çima Rebbil Alemîn ev dîn çêkir? Karî bike bisilman, karî bike mesîh, bijî eş-şuûb wel-qebaîl. Yanî pêk ve jiyana xweş e. Û dînê me kuştinê naxwazî. Fermana ranake. Me yek nekuştiye. Dendem bîst di heyata êzdiya de yekî êzdî bû DAIŞ. Yekî keça yekî bisilman bi xwe aniye. Ev dînê me qebîl tiştî qebûl nake. Dînê me dibêje Însan lazim pêk ve jiyan bike. Dînê me ne qetlê dixwazê, ne derew, ne bêbextî, ne nebû. Li ba êzdiya çê nedibûne. Êzdî miletekî feqîrî, belengaz, em bes dê bidin bieyşin. Herçî hat tepekê li me de, me dikujê. Ê me çi kiriye? Em jî xwîn û goşt in, em jî bişirin ser vê erdê, em jî Iraqî ne. Şingal cizeke Iraqê ye. Hevqasê Şingal Xera bû, yek nehat nego heyfa van keça, van jina, ne tewîdek dane me, mala xelkê xera bû, namûsa alemê çû. Yekî ha ji me nîne. Çima em ne ku em ne bisilman in. Me dînê xwe Tawisî Melek heye, em ne li xema kesî ne. Bila me bikujin û bila me bikirin û bila me bifiroşin, me Tawisî Melekê xwe mala Xwedê û Tawisî Melek a. Mana qewl dibêje, Çarşem rojeke emîn e, Ezîz Tawisî Melekî naşêrîn e, em navê Melek Şerefî ji me re bo dîn e. Dîna û şik tê nîna, ê gowa nîna, tanî sireş enyês tîna. Ya Tawus tu melekê dinya û axretê yî, tu me fecrê rakî, em pê kin ebadetê duayê. Eba dua li me ye fera, tu biske derwêş û qelendera, ka çaşm çend rojeke bi xatir e. Derwêş û qelenderê safî ne, ew ji îmana xwe bi ronayî ne, ew çarşemê fedawî ne. Hatî qere çarşema qere, xelat ji nikê ekbera, şola pîrajtê biçe ser. Pîranî berî hemî tiştî bû. Pîranî Tawusî Melekî pîr bû. Ev pîranî bi navê Tawusî Melek e. Yanî rast e şêx û pîr ku guliya darekê ne, bes pîranî berî hemû tiştî bû. Çima Tawusî Melek navê xwe ser danî? Pîr gelek e. Û te çûye ber şêxayê dikarî bi xêr. Hûn hemû çûne ber şêxayê. Cihê feqîr ser şêx û pîr re ye. Ber çi? Xatira şêxadî. Xatira şêxadî, şêxadî feqîr bû, şêx û Bekirî feqîrî bikumî, şêx û Bekirî bikir. Î feqîr bû. Xatira Şêx û Bekir û Şêxadî feqîr qîmetê feqîr gelek heye. Û çarşem ser çarşema Tawusî meleke dikarî xwe. Heta no êzdî serê xwe naşon, cilkê xwe naşon. Ez xatir Tawusî çarşem êk roj em nizanin kî roja me hemû çarşema xwe parastiye. Çarşem yanî çêne ev roj hemû şeş roj in heft roj in çarşemê zem xwe şil neke. Baw û bapîrê me û apêşê me gotiye fikêr nayê. Em tebeqînî weke baw û babîre dimeşîn. Dînê me semawî tebîeta dinyayê ve girêdaye. Em dibêjin mesela ev heyf şewqa Xwedê ye, em dibêjin Mela Xerfedîn, roj şêşim ser dikarî bi xêr. Em tiştê me tebîeta dinyayê ve girêdaye. Ê alemê û dinyayê ne tiştê ilmê me sedrî ye. Tiştê Xwedê gotî dilê me de em dibêjin mesela em û ne yekî dî. Bi her kê îhtiram ji hemû dîna re, her ji dînê xwe re diye. Be Tawisî Melek, me Tawisî Melek heye. Em Êzidî, em miletê Tawisî Melek in. Yanî berî dinya Xwedê hemû Êzidî çêbûn. Ewelê Xwedê nas kirî Êzidî çêbûn. Ev dinya hemû ji me cida bû. Arab, Kurd, hemû ji Êzidiya cida bûn. Em ser dînê xwe man, ban terka dînê xwe de. Tawis remzekî me yî dînî ya. Tawisî Melek ev tawisa Şîxayê tê de ba ser navê Şîxayê diye her navê Xwedê ya. Tê be Êzidiya heke didwa şer kirbê pêk nexweşên ew qewal ji dala Şîxayê dikarî bi xêr wê silhekê lê bikin wê ji xwe avjin yek û dî çiwa ba yek û dî kîn û bix û ew zik de namînê ew milet Pêk tive ew rê û rismê me Tawusa Şîxadî ya ke Tawusa Şîxadî negeriya gelek êzdiya bi zehmet e û me divê Tawus geriya be ji ber çi? Ev ne heta baw û bapîrê me ya Tawus gelekê miqedisê me nefsa bê gune weke karê çi bir şîxadî Tawusa şîxadî û çilê şîxadî û feqîrê şîxadî hemû ser navê şîxadî şîxadî ciwan min hed û sedanî. Elm elmê mele xerfedîne hed û sedê şîxadî. Vêje gelek ciwan me dibêjin elmê şîxadî ne Bavê me zî elmê Mele Xerfedîn e, hed û sedê Şîxadî. Şîxadî hed û sedê ji bo mêrê Êzdî danî. Xasira wê Şîxadî ev tawis û sarê cakê di dual nêv Êzdîya digeriya. Me ji Xwedê qebûla vê fermanê nehat. Nehatiye. Hev sale nehatiye. Çaxê di karê xwe tawisî milek hingê çêkirî ev dewran rojê ya, dewran rojê ya da mêrê Êzidî. Berî jî ev dinya Xwedê hemû ev toka girover bû. Ji Qadî Şilo vir da. Bisilmana pêşê xwe qelaşt. Qadî Şilo ser behrê bû sastê xwe da. Ço malê kedî ji keç û ji bûkê wî malê ne. Hata dîwana êzî dikarî bixêr kedî wî reqisit. Ji qehra pêşê xwe qelaşt Qadî Şilo. Hingê jî li wê dinyayê jî her niha ve Sûdana qewmek heye Cebel Êzîd heye. Pêşeya wan e miqewra. Êzidî û bisilman hemî toka wan e miqewir bû. Ji qehra Şilo vir de pêşeya xwe kirine zebûn. Ji qehrî Êzîd e. Çima hate malê keç û bûkê wî malê. Wê rê bû weke dî û reqisin. Got bejî vî siltanî pêşeya xwe kirasê kitanî dirandin. Çend dinya Xwedê berî toka wan miqewir bû. Ev dewrana rojê Xwedê da Tawisî Melek. Eşîra Êzidîya Reysî sê eşîre bûn, Xarta bûn û Dina bûn û Çêlka bûn. Ev dinya hemû ji van cida bû. Feqîr kî bû? Şêx Bekir bû, Boqetar bû û Merxana bû. Niha jî bifikire sê eşîr, sê eşîr, sê pêşîmam in. Em pêşîmamê Dina ne. Ê Çêlka heye, ê Feqîr heye. Sê pêşîmam sê eşîre bûn. Adanî bû, Qehtanî û Şemsanî bû. Yanî bijî me te heçê Êzdî got Cehtam ji Êzdî here. Sê eşîr, heçê ne eşîre be nabîn dûrî wan kêm in bes li gund dayîne. Asasa Êzdîya sê eşîre bû, Xalta û Dina û Çêlka bû. Asasa Feqîr, Şêxûbekir bû û Merxara û Boqetarê Bava bû. Di karê bi Boqetar berî Şerfedînê bi 700 salî. Boqetar hate ba Şîxayê çaxê şerh. Got tu bi xêr hatî Boqetarê Bava. Hey bavê bava men çendî sehaba. Yanî Boqetar dereca wî rubûbiya ji binemala ê Şamê hat bes nehate Şingalê. Cihê Şingalê nîne. Şingal li welatê Şêx nê welatiya dibana dine haya xangê haya li ber Bazîdî Bastemî haya li ber Memê Şivan haya girê Boxda Tirkiye haya deşta Boza Qewqasya Rûsya ya nehate Şingal. Bes di karê Şêxalî van sehaba hemû bêgune hemû dereceyî na gune zem bêgune em xulamtiya wan dikin bi dua wan kevin bes bo qetarê me berî van sehaba hemû û feqîrek nîne xên feqîrê bo qetar asasa feqîr feqîrê bo qetar bava. Heta newî alim tê te ba ma tezkera xwe diba ji ber mîrkê kulê mewtê midragê heştê xwe vekir derî xwe vekir xatûna ferxan dikarê bi xêr êşê tînê bo qetar midafê dike heştê bi derî vebê zivirin. Ev tezkera bo qetar Ji yekî tirsiya, jinek bûye zarokê bikire balgê xwe de, heta xwe dike xêr, jê ve bikire bixçikê xwe de. Ê tezkera bo xwe tabe, hesa lazim nû bike. Hesa bike bixçikê xwe de adî pê veke. Ev bêgune sahabê me hemû dereceyê ne bir dua wan kevin. Ciwamêra min dî bigot xewlatê xalta 366 qonax bû. Her rojek heta roj salê qonaxek bû. Ha weke nuha fermanê çêbû. Xalta dikê min. Tirkiya ferman rakir dîsanê û xelk kuşt û alem revî û dereng nek xalta dînî. Çin Iraqî hemû xaric bike ala xalta dî hebin. Hingî ferman serê wan rabû. Wellel edîm yanî hîçke xwedê min dayîna dîm û dîm fermana me ji ber Tirkiyayê qasidî li xwe Kurdî dide ba me. Mîrê Kor ferman rakir. Silêmaniyê bû, Kurdê Sohra bû, fermana Êzdiya rakir. Weke vî DAIŞ'î bi navê Îslamê hat. Yanî tu bijî Êzdiya çî xerab kirî heta Êzdî dîm Êzdiya bikujin dehê ji alemê re. Em hemû em çîxekin û alem hemû me bi çav bûya. Yanî em jî evdê Xwedê ne û me jî Xwedê heye û me melaîke heyne û em kesî nakujin, em xezra kesî nakin Êzidî. Xata jî wisa hemû bela bû. Herkes dergê de çû. Hemû weke vî DAIŞ'ê ferman serê wan rakirin. Xalta gelek bûn, xalta eşîreke boş bû. Vêca Xwedê me guhdara bistî weke vî DAIŞ'î hingî ferman serî ê xalta bela bû. Her rojeke salê qonaxeke tawsa şîxalî nêv xalta hebû. Û ne tî dibînî her çar mal dergê diketin heva îslamê û selme kir. Di na wisa. Ji Hisênê Qenco bigira heta negeya. Mam Zekî xwe Xwedê birehimînê hema hîç ke niye çi êzdî çi kê pêş deket Tirkiyeyê kuşt. Husênê Qenco jî ciwanmêr bû şer kir evê dî Bişar Kelefafê Wîstan Tirkiya got yek Kelefafê te bir got te çi gumiş te kirin Bişar got nê Bişar axa got dê hera qewet dayê te got ya Tawusî milet qewet cêşê êzdî bi cem kir xal tabû di neam û çêlka bi cem kirdin Kelefafê stan. Got dê were bi Şamê te kine wezîr. Hate maleke dî jin û zarokê digirîn ser tenûra. Got çima hûn digirîn? Got êxsîrê me. Gota walî Tirkiye got me êxsîrê Êzdiya divê. Xwezî bi şert ev negotba. Êxsîrê Êzdiya zivirandin. Ev koreke qesaba li vê dê ye. Hingî heywan kuştin qesab debîh kuştin. Kirine kora qesaba ser navê Bişaret Elî. Ev kora qesaba elem nizanê. Hingî şehî çêbû, dawet çêbû, keyf hat, pa êxsîr hatin weke nuha ji ber DAIŞ bê. Telba vê kir camêrê Bişar. Got, gote walê Tirkiye got min vê êzdî êxsîrê êzdiya bê, êxsîr hemû zivirî. Ev kora qesaba ser navê Bişayet Elî. Hingî dîsanê nêv xalta ferman rabû awoka nuha xelk kuştin û alem revî û hicicî û û jin birin û keç birin keçikê dûrî ji te vê qasî te bû. Min nev qala beriya. Kezî xwe bê veşidan xwe li behrê û ser navê Siltan Êzî. Weke vê keçika Şerayînê xwe birî. Hîçke dinyayê dîm û dîm aleme dikujî. Yanî çima me piştek nîne. Weke êk dewleta êzdî heba Rûsya, Fransa êzdî vana kicê jin êzdîya neçûn. Çima vê filan nebirin? Çima ê misilmana nebirin? Em mişt qelsiya me ye, em miletekî nazik in û me Xwedê û Tawusî Melek heye û mala Tawusî Melek ava çend ferman serê me dikir em qewîtir dibin. Mala Xwedê ava Rebbil Alemîn êzdîya tifaq bika û Tawusî Melek êzdî hesayek û dî bikên û bila bes ev tayîfî çê bibê ev eşîre mînin êzdî hemû birayê yek û dîn a ma tu dînê me yek a ev dîn şerfe dîn a lazim e êzdî hemû hemû ne samin ba ma kî malê êzdî min gozî birsî me ne şerma çima dînê me yek a. Weke Misilman gotî exwe bil îslam. Em birayek bi êzî û tawsin birayek yek û dîne. Heq îranî bê, heke dinayî bê, heke cefrî bê, helîqî bê, xaltî bê, matû êzî dîne birayek yek. Çingal axa zilama şerefa zilama ye. Axa zilama dînê zilama ye. Heke niha ez ê Elmanya me, Brîtanya me, çaxê emrê Xwedê hat wê mîne vê axê. Heke însanê kerema wî bi axa wî re ye. Heke zin hin malekê de ew li Duhokê, ew Silêmaniyê, Erbîlê rojekê ew xayîn neyê min e. Rojekê heke kur kurê wî ji min standiye bije bav xayîn neyê te ye. Ne ne tabokê ser navê min. Şingal heke êzdiyê Şingal nebin êzdî nemane. Êzdî tayîf Şingal e. Ciyê ê miqedesetê me ye. Ol û qûbê me û hilêlê me li vê derê ne. Heke êzdî Şingal nezivirîn êzdî nema. Rast e Ehtam ji Êzdiya welatê Şêx Ciwanmêr in û qubê me tê heyne bes min çayê Şingalê. Çayê Şingalê qoçê erebayê ku dît kuş dûrî vê dîwanê got çima Şingalê. Şingal navê Şingal gelek e. Şerfedîdînê me li vir e, qubê me li vê dirê ne, baw û bapîrê me asasa Êzdiya Şingal çêbûye. Ciwanmêra welew û ehtiram ji me re kirîn, cihê xwe dane me, Kurdistanê malê xwe dane me heta Bi betanîkê camê xwe ji Êzdiya re anîn, şe'bê Kurdî gelek ji me re xêr kirin û xêrxwaz in û Rebbil Alemîn hemûya bistên bi çerê qenc bê. Bes bê çi ne cihê me bû. Ev der cihê me ye babo. Belê mamo dibijin cayê Şingalê cayekî asî ye. Gelek ferman hatîne ser Êzdiya, dîn vî cayî Êzdî xelas kirîne. Divê çendê Êzdî û cayê xwe pêkve girêdayî. Qirarek li vî çaya Xwedê Şîxadî qirarek da Şerfedîn got herra û xîreta xwe bêkeve mespêra. Qirarek li vî çaya heke niha Êzdî man wê vî çayê mînin. Ha niha ciwamêrê xetarî çima hatine gundek ava kirîne. Kalemêrê wan û şêx û pîrê wan û kesê wan goya be Şingal heke fermanek çêbû li Şingal e. Niha Xwedê neke ev ferman Xwedê neke welatê şêx çêbûba wê hemû kuştibane. Wê hemû bi zora bisilman kiribane. Me Xwedê hay ev çi hay ev ça qirarek li bav ciwamêrê Şerfedîn e. Çend ferman bên ha niha DAIŞ Şingalê seqitî. Bila zanim ji seqitî. Rast e ke du jinên me çûn û mala me xera kirin bes seqitî. Çima Şingal nebirê? Ma du çayê Şingalê heye, bahorkî Şingal ne seqitiya. Û bahor bikî ciwamêr li vî çayê de serê xwe rê dan û ciwamêrê qaşeşo ma, ê dî ma, ê dî ma, mamzekî Xwedê birehimînê, zerrezeş Xwedê birehimînê, ma ji ber vî çayî de ber vê êzdiya, ber vê namûsa êzdiya serê xwe dan. Yani eger em zanin Mam Zekî çi kir ji me re, eger em zanibin van ciwamêrê çayê de hemû çi kirin, sexa te vî dînî. Û berberê dijmin sekinîn û dijmin kuştin û alim zivirsin cihê xwe û me ji Xwedê re dawestî me re qebûl e, Êzdî naşkên. Bila ne DAIŞ bîje û Îslam bîje wele me Êzdî xelas kin. Xwedê 74 fermanî dijî bên ev milet naşkê. Ev hêsin e. Hê Êzdî polay safî ye. Çagû çerv natewiya Sidika wî Êzidî ye. Xwestka mile wî bê Êzidî bê. Em serhevda Êzî û Tawisî milek in. Êzidayî gelek e. Ev xwîna sor e. Bes em serhevda Êzî ne. Ma tu me Êzî û Tawisî mile xwedanê xwe ne. Ti care metirsin. Xwedê çend ferman min fîde nîne babo. Her Êzdî mîn. Ge Êzdî zanîbê Êzidî ye, heger Brîtanya bê û ger Elmanya bê, çaxê sibehê rabû zanîbê ew Êzidî ye. Sibehê niha bi şev bijî me Xwedê nedîtiye, kesî Xwedê nedîtiye. Her sibe tu Xwedê bînî. Çaxê Xwedê tu keş bî eger zilam bê, çaxê sibehê rabû. Çavê xwe şoştin, nîşanê xwe ziyaretî bû. Tevîm kir, terbiya bi şer. Neke êzdî êzdî hemû dî min şingal de bin. Heke niha êzidî hemû şingal de man. Girtê ferman zaf in. Xelas bibin. Heke qismekê min Elmanya bê, hele Heleb Tawisî be, ji wan re dibêjim Heleb Tawisî melekê xwe zanibin êzidî ne. Êzidtayî ne şert e zilam dî min baya ku dî bê. Elmanya Êzdî bi ser serê min, êzdîya wî zide xwe demîrê xwe bihesibî, enew zanî êzidî ye. Heger Brîtanya bê zanîbî êzdî mala Xwedê û êzdî ava. Ne şert e êzdî hemû çayê Şingalê de bin. Bawer bikî heger hemû Şingal de bane dê qalî kir dê êzdî xelas bibane. Bila ji xwe re bere, bila alem dinyayê bibînê. Berî êzdî gelekê gelekê hineka bav û bapîrê me Mûsil nedîtin. Ji wan herameke çûne Mûsil. Vije niha Tu keçikekî tê çiya Brîtanya. Bila tu çi zanî? Tu demîrê xwe bihesibîne, tê bijî Mesîh, Misilman çilokî dînê xwe tê. Tu bijî mala Xwedê ez êzdî me. Êzdîtayî xelas nabe. Kê derê biz însan terbiya bi şer, tifaqa bi şer, sibê çaxê zilam rabû, nîşan ma te dîne, ew nîşan ne êxsîr in. Sibê rava ya Rebbil Alemîn. Tu Rebbil Alemîn gotina me mezin nabe û ne kiçikit bêgune. Tê rizqê xwe û mala xwe û zarokê xwe biçûkê xwe ji wê nîşana xwazî bera tê de ne, xelqê şîxayê tê de ye. Ev miqedesê di me ne. Heger Elmanya jî bê hemde ji Xwedê û bera tê bi xelqê şîxayê digihêtê, tezkira bi Xwedayê digihêtê. Êzidayî ne şert e zam dî Şingal de bê. Heva welatê Şêxe Cwamê Êzidî serê xwe rê di. Bi Elmanyayê ne xîret kêşa ha ne vir rehmetê Xîreşê Xidirî. Ne muwatinêk Elmanî wiha serê xwe li vir da. Baw ês xîret e qenca xîret ne şert e zam dî mûdî li xana soyê sinûnê wan de bê bavê min. Ês dayî gelek e bavê min. Berî niha jî mesela çaxê hukmê Sedam Husên tena kesek nebû ha. Çike mihafizê Mûsil bû ew carna Êzidî winda bû. Niha alî haliyen ciwamêra Pişta Êzdiya niha heye. Pişta Êzdiya heye xwe bi rêvexistin niha keçê me silehên hikûmeta meş me ye Şingal bi xweyî bû, Şingal bê xweyî bû. Hema hatî hat nîne Şingal tiştek nîne. Bahor bikî ha vê deqê niha me ji Xwedê qebûl emanê Şingal dihokê nîne. Xwe bi rêxistinê xistin hikûmeta me, şertay me, cêşê meş me ye, emana ez ji va kempa re dibêjim babo wane cê xwe Fîde nîne, malê xelkê neyê teyne û erdê te ye, axa xwe, axa xwe vegirêdaye. Êzdî xwe, êzdî xwe min nexweyî, axa xwe min nexweyî. Em êzdî xwe bi xweyîne, rêkeftina xwe digerîn, me dê êzdî me tifaqek, hesayek û dî bikin, heta çend ferman, ev 74 ferman ne bes e. Me dîm alem me dikujê, jagê bila xelk terka me bide, hûn jî bi xweyî bikin, reşeyê me bi xwedê qebûl hayîne, di sêşa min êzdîya çêbûne, em sewdê xwe didin miletê xwe, min ne kesî xerîb. Heke min şerta xwe da yekî ez pahlê alemê min dirûna xelkê bikim, çima dirûna xwe nakim. Vê bira em hemû zan çawa ye. İnsan insan nake nake dê nake me çadirekê de bim. Û bijim bira bloka bînî xanî min bê xweyî bî. Ez me xanî xwe çi tirse ye tiştek nîne. Afa ye û kahara fa ye hemde ji Xwedê û eman e û ji Xwedê qew tiştek nîne bi Xwedê. Û supasiya we.